بسم الله الرحمن الرحیم. گلی تماشاوانا ازیرو جوار حکایه کی بیجم. اف حکایه هنی درسه کی پر معظم تدهیه. هم جبو yaşama me ve dünyayı hem جبو اهل باورمند که پشتی مرینه انشالله تعالی چوننا جنته که تشتکی و پی به زحمتی نبه سروی از حکایه کجارش دبه ده زمانه که دا بحب حواله هبونه وان انسان دبین ولا هم شرا درن ریویتی ام ریویتیک دا شرا درتین ریویتی دچن چول کی لقای وانتی چولکی فریه چولکی دودریجه او چولکا روت دار گیا فلان تداتنه هنکی دچن وان بین وگرن و نه بین و ناگرن دچن اپی دچن جدوری و چیاکی دبینن ولا وانا دوم هر حتی بنی وی چیاج خورا ملور رونه بین آخو بدن هم درکتنه هم و ناگرن شبار neyse epey dibetilin xeydan didin havîne ve çolê derbas dikin ve çolê derbas dikin diçin kuntara wî çiyayê îdî ji hevda ketine dinêrin hewzekî muezzem wal ve derê ye belî firebûnka wê heye û hema pir jî dirêj e dora wê hewzê tev gulin çîçekin dora wê hewzê ja ji dûr ve darê bilind cûr be cûr yani değişik dar li wê derê hene wan dara bûne sî ser wê hewzê û çeşit çivîk hene wîqa çivîka dengekî muezzem neyse vana li wê derê ser destê xwe ser çavê xwe dişon bîna xwe didin erzaqê xwarina xwe derdixin pira têr dixwin hewza wî ava wî cemidiye ava wî binê wî xwane dike pirî muezzem xweş e ava wî qaskî bîna xwe didin bala xwe didin wal wer dinêrin wa mermerekî li wê derê wisa xweşekî serê yazîkî heye parî dûrî valê dinêrin nayê xwe nê diçe nêz yaziyê dinêrin yazî waya as dike ev yazî dibe ey gelî rêwiya ey gelî yolciya hûn dixwazin herin rêwîtîka muezzem ku paşiya vê rêwîtiyê mukafatekî mezin tida heye eger ku hûn bixwazin her rêwîtîka muezzem paşiyayê mukafat hûn bibînin vê yaziyê dewam bikin bixwînin avana ji wê yaziyê dewam dikin dixwînin dibe eger ku hûn herin ewila wî xwe bavêjin vê hewzê soberberî vê hewzê derbas bikin her wî alî hewz tabî dirêj e pir dirêj e piştî ku hûn çin wî alî piştî bîna xwe bidin li alî milê rastê heykelekî şêr heye rakir wî heykelê şêr bide ser milê xwe û qet nesekine bi vî çiyayê bilind ve bikişe here deynê jolê ser serê çiya tê li wê derê mukafatekî pir muezzem bibîne tabî gavak diketê rê vî çiyayê rêya wî nexweş e hinkî ciya wê ava bi herî hebe hinkî ciya wê dirêk derin pêşiya te hinkî ciya belkî heywanet werin te hinkî ciya wê pêşiya wî darê ve zelqandî wê hebin vesayre wê engel pir derin pêşiya te ema li engela nesekine û dîrek vedine ser serê wî çiyayê ku herî ser serê wî çiyayê mukafatekî pir mezin li wê derê lêviya te tê bigihîjî mukafat vana vê yazî dixwînin yek jê dibe wela îşê min vî kirtine ne ez karim vê hewzê derbas bikim ne ez karim herim wî alî filan nayêm ê nedibe hewla zê herim ev ya dibe heyran neçe dibe zê herim ev ya dibe hadi bi xatirê te ez diçim xene nebînim belkî tu vê hewzê de bifetsî ma nemîrat falan terka wî dike ev ya tê vî yê kulûrî maye xwe daveca wê hewzê osoberberî dike derbasî wî alî dike derbasî wê li hewzê dibe qaskî bîna xwe dide ji hevda ketiye hîndî hindik ma bifetet hewzê de hewz epey dirêj e bala dike ew way heykelê şêr ava li wê derê ye ev ya radike heykel kevir e giran e dide ser milê xwe
dide ser milê xwe û berê xwe dide wî çiyayê. Berê xwe dide wî çiyayê aynı veka ku tu mermerî de askeriyê hinkî ciya rêya wî nexweş e, hinkî ciya kevir e, gir hene, hinkî ciya kevirê hûr hene, darêk dertên pêşa wî, dar dertên pêşa wî, hinkî ciya kûçik mûç heywanat diçin, hinkî ev ya qet nasekine. Tabî çiqa diçe jî ev heykel ser milî wî giran dibe. Giran dibe ku bisekine nakije mikafa neyse diçe ser serî wî çiyayê wî heykelî datîne. Îdî ji hev da ketiye. Kava çawa wî heykelî datîne û wî heykelî orîn pê dikeve. Deng jê tê, dengekî wisa ecêb jê tê, ev ya ditirse, nava wî diqete, ya Rebbî ev çi bimanî serê xwe, ev min çi kir? Îdî betiliyê jî ji wî rampayê derketiye, nikare piştpara jî were hasil mecbûr disekine, divê ka wî çi jê derê mikafat de belkî ev veka. Bala didêkê ku ji jêr da wisa bajarê xweş xuya dikin, wisa bajarê muezzem hene û nere hêdî dî însan tê. İnsan tên balê tabî daha beter ditirse. Ji bizav ketiye nikare gavekî cih bavîşe. Or sekine ev pey însan tên ji nava wan însana şeş heft hev însan ji wan dixetin û tên balî vî însanî ve selam didin êkê yek jê cibelê dike qaftanê padîşahiyê Êdinê jî ew qawuqa ku padîşah didin serê xwe datînin serî wî, tac datînin ser serî wî dibin wele tu bûyî padîşahê vî memleketî sax. Divê gava ku qaydê me ev e, gava ku padîşahê me dimire, ji berê da bi hezar sal e usûla me ev e, divê em berê xwe didin vî çiyayê kengê ji ser serî çiya dengê şêr hat, orîna şêr hat, em zanin padîşahê me yê nû waw hatiye, em tên bi tirenê pêşiya padîşahê xwe em cibî wî, weşdara bêjim em taca serî wî em tînin datînin ser serî wî, em wî din pêşiya xwe, em wî tînin sarayê dikin padîşahê xwe em dê bira me yûnetmişî bike. Îca hîkaye me li vir qetiya ew camêr wê zehmetiyê derbas kir, wê hewzê derbas kir, wî çiya derbas kir bû padîşahê wan. Îca çima me got ji bo vê dinya ders tê heye, ji bo vê dinya ders tê heye, yanî ji bo vê dinyayê meriv bigije mikafatekî gere meriv bixebite. Bela ji tişkî nayê destê meriva, gere meriv îlla îşekî bike ku sonya wî bi xêr be û em merivê bawermendin elhemdûlîlah baweriya me bi xweda heye, bi pêxemberê xweda heye, em bixebtin ji bo viyalî dinyayê, ji bo dinya welê jî ku em li wê derê herin cennetê. Tabî ki çawa ew çiya engel tê de hebû, vê dinyayê jî pêşiya me engel hene, meriv dertê çarşî xerabî hene, dizî şeytan xweşa me dibe, em bêjin ki însan genc be, her du cîns ku lev din qîzî kurik xweşa wan diçe, eştera bêjin perel xweşa me diçe, mal xweşa me diçe, milk xweşa me diçe, vir xweşa me diçin, em dixwazin îca min de gencîtiya û xweşî derbas bikin, li mêj li me giran tê, rojî li me giran tê, çûna hecê giran tê, zekat dayîna wî giran tê, sedexe giran tê, ama kavak em van engela başar mêşkin, em ê bigîjin Rebbê xwe bigîjin cenneta. Em wî mêrkî ku çû serî çiya ji bîr nekin û em emrê Rebbê xwe ji bîr nekin, emrê pêxemberê xwe ji bîr nekin. İnşallahu Teala çawa vî însanî gişt mikafata xwe bû padîşahê memleket, em ê jî bigîjin Rebbê xwe, em ê jî van engela derbas bikin, em ê bigîjin cenneta xwe. Hûn te bimînin di xêr û xweşî de, hûn temam emanetê Xweda bin.